Yani evan hemû yani şey alî mitoloji, alî aynî felsefi da yani tiştê beremberî işin da tekin evan ev tiştek em fikrin mesela nav civaka başûrê Kurdistanî de jî soranî jî taybet zor tiştan pêwîst hebe ji ber ku piyavsalarê li tiştê yani me goda her du xaçê her hene yani. Yani mêzêkirnê to, mêzkirnê to, zihniyetê to, vicdanê te bêguhat. Jin ji jiyanê qut dibe. Jin tenyayê malekê de xavanê xwe dike. Ev jin jî nîşanên xwe jî ev bîstîrke yani ev ne ji bo zawacê tenê, ev ji bo kolekirtinê malek li ser dirîst kirdiye. Evan jî yekem car cûhî dirîst kir. في أو هزيكا أو توانايك للجن سندوتو بسبيتي جن هراوس فات تواناي كاوبو كاو بسبيتي أو هزيك صوت يجبو أوي جن خاطر هراوس ولا مجوا زو فرهنگان da heye ki jin dema tibê Sûrî mangane dema tibê Sûrî hestê xwe zor gevreye.